Dermansazê Kurd û xwediyê Dermanxaneya Şîfa li Kobanê Enter Elî ji aliyê grûpekê ve ku rûyê wan girtîbû, maske kirîbûn, li Kobanê hate girtin, hate revandin dibêjin û rastî îşkenceyeke gelekî giran hat. Enter Elî yek ji endamên Partiya El Wehdê bû. Li ser girtin û îşkencekirina wî Partiya El Wehdê daxuyaniyek belav kir û got, ku grûpeke çekdar ya ser bi Rêveberiya Xweser ve ew revandine, îşkence kirine lê navê wê grûpê bi nav nekir. Rêkxistina Kobanê ya Partiya El Wehdê dibêje roja 13 vê mehê wê grûpa çekdar Enter Elî birine cihekî nediyar, piştî îşkenceyeke giran ew avêtine ser rê, Piştre dema ku xizmên Enter Elî bi wê hesiyane ew rakirine nexweşxaneyê. Partiya El Wehdê dixwaze dawî li van binpêkirinan were. Mislim Şêx Hesen endamê Polîtbîroya Partiya El Wehdê ji Kobanê li gel min e. Kek Mislim dem baş bi xêr hatî. Min hez kir destpêkê bizanibim bûyer çawa çêbûye û çima hevalê we revandine û ewqas îşkence kirine? Belê destpêkê silav û rêz ji bo te û hemî temaşevanên qenala Rûdaw. Belê bi rastî duh sêzdeyî meha Sûsyan 2023 hevalê me Enter Elî ji cihê xwe ji dermangeha xwe saet 6:30 berê xwe dide gundê xwe gundê Dadalî. Li ser riya wî wek em bibêjin grûpek wek seyarak van rawestiya bû neqeba cihê wî, dermangeha wî û her wiha gundê Dadalî rawestiyayî bû. Hejmara wan bîtirî 5 kesan bû. Rawestandin û ji seyara wî ew danîn û kirin seyara xwe û birin ciyekî nediyar. Li piştî demekê ji ajotinê bîtirî nîv saetekê li cihekî nediyar çavê wî wek dibê girtî îşkencak mezin lê dan û gelek cihê wî birîn kirin û lingê wî jî wek dibe di jor kabê de ji hat şikênandin bi wa lê danê da. Belê di vî warî de bi rastî gelek pirs di xîlalî danûstandina ku bi vê re kirî û di xîlalî wek dibên pirsan re jî lêdan berdewam bû. Her ku ku pirsek jê dikirin lêdan berdewam bû. Çi pirsê dikirin kek Mislim? Pirsên çawa ji wî dikirin? Belê pirsê ku ji wî kirî wan Partiya Yeketî ya Demokrat a Kurd li Sûriyê we berî çend rojan we civînek li dar xistiye win win partiyak di ENKSê de ne win ser ENKSê de tên mehsûbkirin û win li dijî li dijî em bibêjin kar û barê Rêveberiya Xweser hûn kar dikin win îdia dikin em wek dibên hevparê vê rêveberiyê ne, hûn di mesedê de ne, hûn dibêjin em ew in lê ev tiştana giş giş ne rast in, giş derew in. Hûn derewan li rêveberiya xweser dikin, hûn tiştê ku dikin cudayî tiştê ku hûn dibêjin. Ji ber wê Kî ne evana? Kek kek Mislim, baş e ev kî bûn ev grûp? Mesela hûn di daxuyaniya xwe de dibêjin grûpeke ser bi rêveberiya xweser be, li ser rêveberî mehsûb e. Kî ne ev grûpên ku hevala hevalên we revandine? Belê yanî di vî rastî yanî xuya ye bê bêguman yanî ev grûp bi rastî em bibêjin navê wan em nizanin wek dibên em pileyê wan em nizanin wek di kîjan sazî û kîjan em bêjin cî de kar dikin lê ser û ber ew pirsên ku ji hevalê me Enter Elî kirî pirsên siyasî ne. Win bi rêveberiya xweser re nêdirustin, win kar û barê ku win dikin dijî dijî kar û tiştên rêveberiya xweser in. Ji ber wê yekê yanî hemî pirsên ku hatî kirî ji hevalê me gişkî di warî siyasî de bûn. Û hevalê me dihat tawanbarkirin ku ino em Partiya Yeketî li dijî Rêveberiya Xweser em dixebitin. Ji ber wê yekê jî ev lêdan li hevalê me hatine kiriye. Aha. Yanî kesek pê re hebû dema ku Enter birine? Belê keçika wî li gel wî bû ji dermangeha xwe dihatin mal keçikê li cihê ku hevalê me rivandin bi cih hiştin û hevalê me wek kirin wê seyarê û xwe re birin yanî. Piştî ku em bêjin lêdanek mezin lê kirin hevalê me wek dibê em bibêjin ew vê re çêbû wek dibê Îxma vê re çêbû wek bi rewşa xwe gelekî rewşa xwe yê tenduristî gelekî kambax bû. Di pişt re wek dibe car din li seyareyê kirin birin li cihekî ne diyar. Di pişt re xuya dike ku li navça Şiyûx li navça Şiyûx li nav navça Şiyûx li ser riya a sereke Wek dibe avê avêtin ser rê û deşê kirin pişta xwedanekê. Hûn di nava Mesedê de cî digirin, mesela di nava rêveberiya xweser de ne, hûn li ser rêveberî jî têne hesibandin kek Mislim. Yanî çawa dibe grûpeke ku ser bi rêveberiyê ve were berpirsekî partiya we yan jî hevalekî we bibe, ewha îşkence bike û tawanbar bike ku hûn Li dijî rêveberiya xweser in. Hûn li dijî rêveberiya xweser in heta ku hevalekî we bi vî awayî tê girtin û îşkencekirin? Bi rastî wek te anî ziman em wek dibê parek ji ji Mesedê ne, wek partiya me wek partiyak a a sereke di nav nav Mesedê de. Lê bi rastî gelek kiryarên wiha ev rêberiya ev rêveberiya xweser û wek dibin kesên saziyên ku pê ve girêdayî gelek caran êrişî ser wek dibê navendên me yên partiyê li Kobanê kirin, gelek caran asteng astengî ji me re çêkirine yani ne cara yekê ye demek demekê çend salan berê cejna Newrozê li qedexe kirin ji partiya me re û ji ji hevbendiya niştimanî re vêca gelek bûyerên wiha li pêşiya partiya me kirine yanî ne cara yekê ye yanî bi rastî gelek caran wek dibê gef û gurintî ji endamên partiya me re jî li pir cihan hatî hatine çêkirine. Bi rastî di vî warî de bi rastî em bang didin jî wek ku me daxuyana xwe de jî wek dibên tesrîha xwe de jî me xuya kiriye em bang didin kesên kesên wek dibên kurdhez kesên wek dibên manî di rêveberiya xweser de dawî li va kiryarên ê kirêt wînin ji ber ku Hêvî û armanca gelê Kurd di rawestandina va kiryarên kirêt de ye. Yanî ev kiryarên kirêt bi rastî di xizmetî dewletên dagirker ê ku gelê Kurd dagirker kirî û bi taybetî dewleta Tirk û her wiha rejîma Be'es ev kiryarana dikevine xizmetî xizmetî dewletên ku Kurdistan dagîr kiriye. Hûn li gel rêveberiya xwe ser ketin pêwendiyê we ji wan re yanî ew çi dibêjin meselen? Bi rastî di vî warî de yanî gelek caran me xwest em di nav xwe de wek dibê em û rêveberiya xweser û wek dibên cîhetên manî bê gelek caran guftugo û diyalog di vî li herêma Kobanî me gelek caran çêkiriye lê me sûd jê nedîtiye. Vêca vê carê bi rastî me biryar stand em serdanê li ti saziyan nakin û em daxuyana xwe derdixin û em bi hemî Alav û medya sosol re em dixwazin ev tiştê ku bûyî em ragihînin. Ew kesên ku hevalê we revandine, îşkence kirine Kobanê bûne? Wele bi zimanê em nizanin, bi zimanê erebî bi hevalê me re diaxifîn. Erebiyak erebiyak ne baş bû, erebiyak xuya dikir ku ino ew kesê ku bi hevalê me re Wek dibe diaxifî, gava di tehqîqê de axaftinên xwe ser û ber bi erebî bû. Lê heval dibêje, hevalê me Enter dibêje ku ew ew mirovekî kurd bû û tehqîq bi min re dikir ji zimanê wî û erebiya wî a kirêt re. Aha, yanî hûn ji ber vê bûyerê di nava Mesedê de dimînin ji nav dernakevin. Wela bi tiştekî bi rastî zû ye. Yanî bi rastî em hêvî dikin, bi rastî em hêvî dikin ji Rêveberiya Xweser ev karên kirê, ev karên dûrî dûrî tiştên dûrî başî û ev kiryarên ku bi derheqên hevalên me û partiya me tên kirin dibên rawestin û em bang li hemî rêxistinên mafên mirovan û em li hemî saziyên Rêveberiya Xweser ê kesên ku manî pê ev karên ku tên kirin rawestînin. Gelekî spas. Belê. Kerem ke, kerem ke. Wê ev karên ku tên kirin jî wê kar û xebata me nikarin rawestînin û em ê her û her berdewam bin ji bo hêvî û armancê gelê Kurd li Sûrî. Mala te ava zor zor spas. Mislim Şêx Hesen endamê Polîtbîroya Partiya El Wehdê ji Kobanê mîvanê min bû. Spas.